Neyse. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Yazdehê meha Rebî'ul Ewwelê. Îro 11. Yazdehê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1438 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam di heman demê de yazdehê meha Kanûnê ji sala 2016 roja Yekşembê piştî nimêja Eşyayê Yekşembê piştî nimêja Eşyayê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê ji Qur'ana pîroz sûretê Hec em dixwînin destpêka sûretê Hec di ziwa çenda ye a hîvdeha ye. Û ev şev şeveke zaf pîroz mubarek a ku di vê şevê de Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam teşrîfî dinyayê dike. Em mevlûda pîroz a tevekê alema Îslamê em pîroz dikin. Ji me misilmanan re înşallah bibe rênîşan û ronayiyek. Em bi wê wesîlê em pêxemberê xwe Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji nêzîk de em nas bikin, em heyata wî bielimin. Em wî ji xwe re bikine mînak û ornek û rehber û rêzan. Lewra Xwe Teala dibêje Ve lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun. Muheqeq ji we re di Resûlê Xuda de, di Pêxemberê Xuda de nimûneyekî zehf spehî û herî spehî û xweşik tê de heye. Yanî mana wê çi ye? Pêxember ji xwe re bikine nimûne, bikine ornek. Li pey rêça wî û şopa wî bimeşin, wî teqlîd bikin, xwe teqlîdî ti kesî dinê nekin. Ê heya ku em yekî karibin ji xwe re bikine mînak, şertê wê çi ye? Lazim e wî nas bikin. Yanî yekî ku em wî nas nekin em ê karibin teqlîda wî bikin. Xwe weke wî lê bikin na. Ê na xwe lazim e em çi bikin? Em heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam em baş bielimin, heyata wî, siyera wî em bixwînin û em baş hîn bibin û heya ku em karibin ji heyata wî em ji xwe re ders û îbretin em derbixin em jî weke wî lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Hec 76 ayeta. Ji ayeta nozdeha û pêş de şeş ayet li Medîneyê û yê din jî li Mekkê daketine. Yanî ev ev sûret hinek jê li Mekkê hinek jê jî li Medîneyê nazil bûa. Heta ayeta nozdeha. Ewana li Medîneyê hatine û yê din jî li Mekkê daketine. Û ji ber ku di vê sûreyê de behsa hecê tê kirin, jê re tê gotin sûreyê hec. Navê vê sûretî tê gotin sûretê hec. Bismillahirrahmanirrahim destpêka vî sûretê Xwedê Teala xîtabî tevvekê însana dike. Hemû însanê dinyayê çi misilman bin, çi kafir bin, ereb bin, kurmanc bin, rûmî bin, zimanê wan, miletê wan çi dibe bila bibe, Xwedê Teala xîtabê bi hemîya re dike ferq nake dibe ya eyyuhennas. Gelî însanan, gelî mirovan, îtteqû rabbekum, teqwaya Rabbê xwe bikin. Yanî emrê wî pêk bênin û heramiyê wî qedexeyê ku yasax kirine li ser me qedexe kirine xwe ji wana jî lazim em xwe dûr bikin. Bi vê hawayê wextê ku em îtaiya Xuda bikin, tiştê ku emir kirine em pêk bênin û tiştê ku li ser me heram û qedexe kiriye wextê ku em xwe jê vedin. Bi vî hawayê em çi dikin? Em xwe ji ezabê cehenemê, em xwe ji ezabê agir, em xwe muhafaza dikin. Ayetê dibê Îtteqû Rabbekum. Teqwayiya Rabbê xwe bikin. Ji Rabbê xwe bitirsin. Ji ezabê wî bitirsin. Çawa? Îtaiya wî bikin. Teqwayî ev e. Teqwa çi ye? Teqwa ne ema yanî yek rojiya sinet bigirê, li mêjê sinet ji xwe re bigirê û li çend heb sineta ji xwe re bigirê, em bibê wela ev însanê henê zaf teqwa ye. Na teqwa ne ev e. Ne ev tenê ye. Teqwa tiştê ku Xwedê emir kirine hemiya em pêk bênin û tiştê ku heram kiriya em xwe jê vedin. Inne zel çima jî teqwaya Rabbê xwe bikin bê Rabbê we ye. Yani wekî ku Rabb ew bê ê piştî ku Rabb ê heq em çi bikin? Em teqwaya wî bikin. Em jê re teqwayê bikin. Lewra inne zelzelete saetî hejandina roja qiyametê Ew erdheja ku wê di wê rojê de çêbibe, şeyun azîmun, tiştekî zehf mezin e û dijwar e. Wilo hejandina wê ne hejandineke sivik e. Bila heya we jî hebe yanî. Ji ber wê yekê naxwe hûn jî çi bikin? Hesabê Xwedê bikin. Mane wê ev e ha. Hesabê Xwedê bikin. Ji Xwedê bitirsin. Weke ku Xweda tune bê hereket nekin. Yani yani zanime ku Xuda heye. Hebûna wî lazim em bêne ber çav. Belê. Bixwîne. Gelê mirovan, xwe ji ezabê Perwerdegarê xwe biparêzin. Bêguman erdheja roja qiyametê bûyereke mezin e. O gavin xuya nake ne? Deyîdî got roja qiyametê erdheja wê erdhejeke mezin e. Yewme wê roja wilo terawneha. Hûn ê wê rojê bibînin, ev roja qiyametê rojeke wilo ye, hûn ê wê bibînin. Got tezhelu meşgul dibe. Bi sebeb giranî û zehmetiya wê rojê kullu murzi'atin çiqa ago şîr didê, daşîr, dayik, êdî çi ji insana be çi ji heywana be yanî ferq nake, her êgo şîr didê çêlîka xwe, zarokê xwe, wê meşxûl bimênê, wê xwe gafil, wê gafil bimênê ji çi? Amma arza'at, ji wê çêlîka xwe ya ku şîr didayê de. Wê heya xwe jê nênê. Wê jê mênê xafil. Wê çêlîka xwe ji bîr bike. Hengî dijwar e, wê kevê heyra xwe da, wê kevê kul û derd û mitala xwe da, ji bo ku derdê wê xilaskirina xwe ye. Heya xwe ji zaroka xwe dê bê, hejda xwe zaroka xwe nayênê. Heywan hejda xwe ji çêlîka xwe nayênê. Yanî rojeke wilo ye. Kes heja xwe ji çêlîka xwe ya ku şîr didiyê de nayêne. Belayê dinyayê heta niha ê ku hatina û ê ku ê werin serê însana çiqa wilo belane giran jî bin, di wan şidetê zehmetê giran de dê zaroka xwe têne bîra xwe. Xwe ji bîra dike û zaroka xwe ji bîra nake. Heywan bikeve şidetê de çêlikê xwe ji bîra nake. Lê di wê rojê de hengî rojeke dijwar e wê her dayika ku şîr didê ew ê heya xwe ji çêlika xwe û zaroka xwe neyênê wê wê ji bîra ke. Hengî rojeka rojeka wilo dijwar e. Wa tada'u kullu zati hemlin hemleha. Her a avis a bi hemle hemlê xwe didênê. Wa tada'u dideynê kullu zati hemlin Her çiqa ê ku bi hemle bê, hemleha hemla xwe datîne. Yanî ji tirs û şideta wê rojê ê bi hemla ber tavêje. Yanî ji şideta wê û ji derdê wê û ji giraniya wê hemla xwe ji ber tavêje. Çi însan çi heywan ferq nake. Wa taza'u dênin ber tavêjin. Kullu zatî hemlin, çiqa êgo bi hemle bin, êgo ducanî bên, hemle ha hemla xwe didênin. Ji ber şideta wê rojê. Û tera nasa tu însana dibînê sukara go serxweş in. Lê we ma hum bî sukara ne go bi rastî jê serxweş in. Yanî tu wa serxweş dibînî ne go bi rastî jî a serxweş in. Ê naxwe bi sebeb çi ew weke serxweş a tu wa dibînî? Go welakinne ezaballahi şedîdun. Hengî ezabê Xuda î dijwar a, ezabê Xudê hengî giran a, êdî wek serxweş a li wa tê. Yanî wilo dikevine yanî xwe tê de winda dike. Tirs û mutam. Tirseke wilo hengî li wa dibe, tu dibî weke gêjan e, weke serxweş e. A ji vê roja wilo bitirsin. Xwe ji vê rojê re hazir bikin. Ê got vê rojê de me ji ezab xilas bikê kî ye? Îman e û emelê salih e. Got Xwe Teala bi sebeb wê me xilas bikê. Belê. Roja ku hûn wê erdhejê bibînin, her dayika şîrdar ji ya ku ew şîr didiyê bêhay dibe û her jina li halekî berê xwe davêjê û tu mirovan dibînî ku serxweş in, na ew ne serxweş in, lê belê ezabê Xwedê pir dijwar e. Filan ku ezabê Xwedê dijwar e, tu dimêzênê ku ew weke serxweşan e. Fêm bû? Beydî qismekî însana heye çawan in? Ev qismê însana vî zemanî di televîzyona de pir xuya dikin. Di televîzyonê de ava programa cana çê dibin û di derheqê wilo hinek meseleyê dînî de hinek nîqaş û bi heva muzakere û Çê dibin carna hinek civîn çê dibin. Tu dimêzênê va gelek van gazetecî ne, profesor in, ez ji te re bêjim mielim in, ateîst in, ez ji te re bêjim ji wa re dibêjin zilamê zanistê yanî bîlim adamî dertên û êdî mucadele dikin. Xwedê Teala eyne behsa wa dike. Bê we mîne nasî qismek ji însana hene men ew ê ku yucadîlu fîllahî di derheqê dînê Xwedê de di derheqê Xuda de mucadelê dike, nîqaşê dike. Bi xeyrî ilmin. Ti ilmiyeteke wî, ti zanebûneke wî tune ye û di derheqê dînê Xwedê de mucadelê bi Xwedê re dike. Çima ev wiha ye? Çima ev wiha ye? Çima ev helal e? Çima ev heram e? Çima ne wiha ye? Çima wiha ye? Her tim di derheqê dînê Xwedê Teala de mucadelê dike. Yani îhtîrazê dike. Em ê bên mêj ferza ya çima li mêj ferza? İçki herama, araq herama venexwe. Ê çima herama? Ji bo çi heram? Filan tişt ferza bika, ê ji bo çi ferza? Nedî tu hema wilo. Xwedê gotiya ê diza destê diza jêkin, ê got diziyê bike destê wî jêkin ma çima me jêkin? Ji bo çi? Di derheqê dînê xwe Teala de mucadelê dike bê ilm, ti ilmiyeteke wî, ti zanebûneke wî tune ye û radibê mucadelê dike. Û we yetebi'u û ev însanê wiha ku mucadelê di dînê Xuda de mucadelê dikin, bi dînê Xwedê re, bi ehkamê Xwedê re, bi qanûna Xwedê re, bi pêxemberê Xwedê re mucadelê dikin, avana dibine tabi'ê çi? Li pey şopa kê diçin? Na bide bilen. Ve yettebi'u didê pey şopa kulle şeytanin merîdin. Çiqa şeytanê ê ji rê derketî. Ê înat. Got înadê dike. Li pey şopa wî diçe. Şeytanê wî çi insî çi cinnî ferq nake. Dît di suretê Qul a'uzu bi rabbin nas dibêje çi? Dibê min şerril weswasil xennas ellezî yuweswisu fî sudûrin nas ew ê ku weswesê têxê qelbê însanan de minel cinnetî wen nas çi şeytanê cinnî bin. Ev ê ku xuya nakin we nas û çi şeytanê însî bin. Yanî şeytanê însanî jî hene. Însana lê şeytaniyê dikin. Tor avan şeytanê însî ji ê cinî daha bêhtir xirabtir in, tehlûketir û zerartir in. Şeytanê cinî nikare bida. Bi dora te dikeve ku nehêle te mêj bike, ya bê mêj neke tu biya wî nake. Lê şeytanekî însî karê bike ku tu li mêj nekî. Hevalê te ya, hûn hevalê hev ya gereka dev ji mêjê biqere lo. Ya te tişt nabe careke tenê hema îro li mêj neke tişt nabe. Ma heta niha te kiriye hema ka îro tenê neke. Mesela bi vê gotinê Şeytanê cinî ji te re digot, Em pê nedatine xapan. Lê hevalê me ya deka vê neqilê bila îro wilo bimênê lo. Te dît me biya wî kir. Şeytanê cinî kur û nakê nahêle nikarê ku em eraqê bixwin. Lê hevalê me te dît hevalê me ya lê xirab a ji me re got, Ya deka hela tema wê mêze bê ma tema wê çi bê lo. Ne bixwe. Em ê vê carê tenê dibê bixwe ka bê ma çi dibê lo. Ava te çi kir? Te biya wî kir. Yanî şeytanê cinnî zah insana nikare ji rê derxe. Lê yê însî, yê însanî bêhtir insana ji rê derdixe. Gere heya min jê be. Haydî evê wilo çi dike? Ve yettebi'u dibê tabi'ê kulle şeytanin merîdin. Dibê tabi'ê çiqa şeytanê merîd. Mana merîd çi ye? Rikdar. Ay. Rikdar. Ew ê înat. Ew ê ku înadê dike, eksê dike. Em peyva şeytanê wilo çi. Belê. Ji mirovan hin hene ku derbarê Xwedê de bêzanebûn kuftûgo dikin, yanî mücadelê dikin û didin pey her şeytanê rikdar. Erê. Ew ê ku mana înadê jî tê. Mexsed ji şeytan Nefs. Her pênindê înadkar yanî ew ê ku înad û eksê dike. Evet. Yanî ev li pey eks û înadê pê ba yanî ne ku nizanin jî zanin. Lê hengî eks û înada wa heye ji înadî qebûl nakin yanî ne ku bi rastî jî bin. Evet. Kutibe aleyhi Di derheqê vî şeytanî de hatiye nivîsandin, yanî Xwe Teala wilo çêkiriye, gotiye, Ennehu men tewellahu Her kî vî şeytanî ji xwe re bike heval, ava şeytanê çi însî çi cinnî ferq nake, wî ji xwe re bike dost, wî ji xwe re bike heval, ev şeytan wê çi yê bike? Fe ennehu yuzilluhu Ew şeytan yê wî ji rê derxe, yê wî ji riya Xwedê dûr bike, we yehdîhî îlâ ezâbis seîr û yê berê wî bidê çi? Berê wî bidê ezabê cehenemê. Yanî kî şeytan ji xwe re bike heval, çi şeytanê însî û çi yê cinnî bin, hevalekî ya, tu heva însanekî xirab a, ji riya Xwedê derketiye, gava tu pê re hevaltiyê bikî, ew hevalê te, ew hevalê te yê xirab wê berê te ji riya Xwedê derxê, biguherênê, berê te bidê ezabê cehenemê. Bila heya we jê hebê. Erê. Nas. Bêjin. Hukm li ser şeytan hatiye dayîn, kî ku wî ji xwe re bike dost û alîkar, muheqeq ew ê riya rast li ber li ber winda bike û ew ê berê wî bide riya agirê bi pêt. Wî agirê wilo gurî û pêtî jê diçe. Mesela carekê xwe Teala gazî însana hemiya kir got ya eyuhen nas. Serê sûret da xîtaba mesela ev Quran ev mesaj ji însana hemiya re ya eyuhen nas. Pirê ayetê Quranê dibe ya eyuhen nas ey gelî însana. Hinek dibêje çi? Ayet nihana xusûsî ji kafiran ya eyuhel kafirun. Ey kafirno! Hinek xîtab Ya eyuhellezîne amenû Ey ê ku îman anîne xusûsî ev ayet xîtabê bi mumina re dike. Hinek ayet hene dibê çi? Ya ehlel kîtab Ey vanê xwedî kîtab ku yehûdî û fillah in. Xwe Teala xîtabê bi wan re dike. Ava dîsa di vê ayetê de dibê Ya eyuhennas Ey gelê însanan. În kuntum fî reybin minel ba'sî Eger wine di şek û şubhê de bin ji saxkirina roja qiyametê yanî ku wê Xwe Teala roja qiyametê careke dî we wek giyayekî we ji tirbê we we sax bike we şîn bike û rihê we li we vegerêne û nê ji tirbê xwe sax bibin heger şek û şubha we hebe ava ye. Ji bo wî ku ew şek û şubhe ji we herê, yeqîniya we çê bê, a vaya zê ji we re bêjim. Fe inna, bên ne bîra xwe, zanibin, ku fe inna xeleqnakum, me we xuliqand, me we çê kir min torabin. Bavê wî Adem ewil me wî ji çi çê kir? Ji axê, ji heriyê me wî çê kir. Sima peyra me hûn çê kirin min nutfetin, ji tilopek av. Di malzaroka diya we de me we ji tilopek av me we çêkir. Sima peyra ew çi rojî ku wilo di malzaroka pîrekê de tilopek av wilo bi avîtî ma. Sima peyra mîn eleqetin. Îdî em wê tilopa avê em dikine eleqe. Eleqe çi ya? Av û xwîn. Xwîn. Xwîn em yanî wilo dikine wek qetek xwîn. Ew av îcî dibê xwîn piştî 40 rojî. Em meyandî bû. Ê? Bi xwîna meyandî weke. Belê. Û sima peyra 40 ro derbas dibê. Îde di hedîsê de ev çend roja derbas dibê dibê de nabêje 40 roj. Xwe Teala di Quranê de dibê tilopek av Peyra dibê xwîn, peyra dibê qetek goşt. Wiha dibêje, îdî navbera çend roja av a û çend roja xwîn e û çend roja goşt e. Îdî ew ya di hedîsê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê dirê ji me re beyan dike. Malûma gelek ayet tefsîra wana kî dike? Pêxember aleyhîsselatu wesselam dike. Mufessirê Quranê ê ku Quranê ewil ji me re tefsîr bike kî ye? Ji bo ku Quran ji pêxember re nazil bû aleyhîsselatu wesselam, Xwe Teala dibêje Inna nazelna aleyke zikra me zikir me ji te re şiyand litubeyyine linnasî. Em vê Quranê ji te re dişiyêne ji bo çi? Neqene tu vê Quranê ji însanan re beyan bikî. Tamam. Mesela di vê ayetê de beyan nake. Ev ayet ser Yanî sere sere dibêje nabêje çi roj e. Îda wiya di hedîsê de Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje. Çi roj şûnda dibê çi min summa min muzgatin dibê qetek goşt. Weka luqmek goşt. Çi rojî jî gowlo ma peyra îdî ew qetê goşt dibê çi? Dibê hastî. A bi îskeletê însanî tune. Ew qetê goşt weka qetek goştê ku yek karibê wek luqmekê. Ew goşt îca ev îskeletê însanî. Ev hastiyê wî. Em çê dikin. Û îdî ew hastî em carekê dî em goşt lê dikin. Em wî bi goşt dikin, em kiras, kirasekî bi goşt lê dikin û êdî em wî çê dikin. Ew qetê goşt muxelleqetin we xeyrî muxelleqetin. Dibê ku bikeve sûretê însanî de û dibê ku nekeve sûretê însanî de jî. Ew qete goşt yan tam wilo ketiye xulqiyeta însanî de, wilo şeklê însanî digirê yan jî şekil nagirê. Yanî di malzaroka pîrekê de, di rehîma pîrekê de, a dayikê de em wê qeta goşt yan em ê xulqiyeta wî şeklê însan em ê dinê de wî diyê werê dinyayê yan jî hê me şekil nedayê de wê pîrek wî ber bavêjê û nayê dinyayê yanî ne bi şeklê însan e. Demê zêde gelê însan e eslê we wiha bû. Ê ji vê na ê hûn jî ane bi çavê xwe dibînin. Vaya êdî niha ev textorî derketiya, ev ultrason, tomografî û MR ava filîm milîma derketine textor bi çavê xwe dibînin. Û hûn jî hûn diçine textor hûn bi çavê xwe dibînin dikarin vî tiştî hûn dizanin ê ji xwe re ji vê îbret bistênin. Ew xwedayê ku karibê Dilopek av bikê xwîn û peyra dikê qete goşt, wî dî wî goştî dikê îskelet di malzaroka pîrekê de. Tu muhendis, tu mîmar nayên bi destê xwe mudaxeleyî zikê pîrekê malzaroka pîrekê nakin, wî hastî nikarin wî goştî, wî qete goşt nikarin bikina îskelet. Parswê însanî, milê însanî, hastê însanî yanî nikarin çêkin. Ne bi muhendiziya hineka ye. A hinek mudaxela însana ye. Mîmar nin. Mîmar nayên wê dirê çênakin. Muhendiz nayên mudaxeleyê wê. Dêwbav mudaxeleyê wê dirê nikarin bikin. Kes nikarê. Xwedê te haya pîrekê jê nîna piştî 40 rojî ew qete goşt bûye îskelet. Pişt re goşt lê dibe. Pey re rih tê pifkirin. Ê ji xwe re ji vê îbret bistînin. Ê ev Xwedayê ku karibê wiha bike, karê careke din ê we çi bike? We sax bike. No no. Lînubeyyine lekum Em wiha dikin ji bo çi? Deqene em qudreta xwe, mezinatiya xwe bo bidine eşkerekirin. Em bêne ber çavê wan. Yanî deqene hûn zanibin Xwedayê ku karibê va îşa bike, karê piştî mirinê ku hûn riziyan, hestiyê we bo xwelî hûn riziyan karê careke dinê çi bike? We sax bike. Tamam. Ve nuqirru fil erhamî em di malzarokê de, di rehîma pîrekê de em didine seknandin ma neşa'u tiştê ku em bixwazin. Tiştê ku em bixwazin heger kurik, heger keçik, heger yeka yek, heger bercêwî, cotecot. Yanî tiştê ku em bixwazin em di malzarokê de didine seknandin. Heya kengî? Îla ecelin musemma, heta wextekî navkirî, navlêdayî. Yanî heta wextekî. Heya wextê ku derkeve. Da şeş meh in, da eger neh meh in em didine sekinandin. Em wî dine sekinandin yanî. Ew sekina wî ye neh meha li wê dirê ne bi we ya, ne bi mudaxela we ya. Û hatina wê jî dîsa ne bi wê ye. Û ne bi wî ye jî. Sima pey re nuxrîcukum, em we derdixin ji zikê diya we. Tiflen, û em we derdixin hûn zarok in. Pey re em emir didine we, sima piştre lîteblûxû hûn digihin eşuddekum tam wextê xortaniya xwe, wextê xortbûna xwe. Êdî hûn kamil dibin, bi qewet dibin. Navbera sih salî heya 40 salî. Em we digihênne wî wextî. Êdî we minkum hinek ji we jî men yuteweffa ew ê got dimirê, hin ji we dimirin. Yanî di wê xortaniya xwe de yan jî di wê zarokatiya xwe de hê negahî xortaniyê hin ji we dimirin. Wa minkum hinek ji we jî men yuraddu ila erzelil umur. Em wî divegerênin emrê wî kêm ê rezîl. Yanî em em wî pîr û kal dikin heya îca tê wilo Zeîf dibe, belengaz dibe, bêqewet dibe, şerpeze dibe, pîr û kal dibe. Em wî digihêne heta wî wextî. Yanî mana ev ayet yanî çi dibêje? Yanî her kes ji we wê îlla wê bigê xortaniya xwe yan hemû kes ji we wê pîr û kal bibe tiştekî wilo nîna. Keyfa me çilo xwest em ê wilo kin. Em ê hina ji we bi zarokatî bimirênin, hina ji we beriya xortaniyê em ê we bimirênin, hina ji we gihênne xortaniyê, hineka ji we em ê gihênne pîr û kalîtiyê, em ê we pîr û kal bikin, lîkey la ye'lema. De êdî wê nizanibê, mîn ba'dî ilmin piştî wê qazanebûna xwe şey'en. Piştî wê qazanebûna xwe îce tê emrekî wilo. Tê wextekî wilo ku îdî ti tiştî nizane. Dibe îdî weke zaroka. Hişê wî namênê, aqilê wî namênê. Yanî têne sewiyeke wilo tu navê wî jê pirsî jî nema navê xwe zanî. Hinek pîr û kal îxtiyarê wilo hene. Mo navê wa jî wa dipirsê. Tu kurê kê yî, tu keça kê yî, mo jê dipirsê nizane. Tu li kû de yî? Nizanin ku li kû de ye. Tu li mala kê yî? Nizanim. Yek tê cemê î nexweş a pirsa wî dikê dibê Ma te nas kirim? Dibê na min tu nas nekî. Dibê ez filan kes im. Piştî deqeke te derbas dibê evê îxtiyar dibê ma tu kî? Yan jê dipirsin dibê babo, kalo te bî nas kir? Dibê na wele min nas nekir. Mesela niha insan tê wî wextî. Xwe tala dibê em we tênin wê sewiyê bo îdî hûn ê ti tiştî nizanibin. Ê ev Xwedayê ku însanî di van ew kara em bê çi? Di van qedeman re derbas bike ew Xuda karê hemû tiştî jî bike. Evan em bê çi em bê em em ji wan em bê mod em bê em bê format em bê Zincîrname. Em dibê em bê çi di van merhelan re derbas dike tamam her carê tênê şiklekî. Leydi axleb Divê însanê ku Quran xwendabê, Quran xwendibê û ehlê taet û îbadet bê, xwendina wî Quranê zaf hebê, divê ew îxtiyariyeke wilo şerpeze nabîne. Yanî emrê wî zaf mezin e jî lê însanê ku Quranxwan bê nakeve wî haletê wilo yekcar weke zaroka û xwe winda bike. Yanî Quran hişê wî, mîjê wî muhafaza dike. Axleb yanî. Ve terel erza û tu dibînê ku ser wê erdê hamîdeten, erd zup û ziwa ya. Mesela berê niha bi sê meha payîz, bihar qediya, sê meh havîn, sê meh payîz te dît erde çawa bû? Erde zup û ziwa bû, hişk û hola bû. Tu dimêzênî govayê ser wê erdê zup û ziwaya, hişk û holaya, terk ketinê de qelişiya, lê feîza enzelna eleyhel maa wexta ku êdî em avê, em baranê bi ser de dişênin ji asîmana, ihtezzet, te dît ew erd Hejiya wilo hereket ketiye da werabet wilo werimî baran wextê golê dikê ew erd çi dibê digihênê digihîjê hev û diwerimê û dilebitê hereket tê de çê dibê û enbetet şîn dikê min kulî zewcin ji her sinifê giya ê cotecot behîcin ê xweşik. Tu dimêzênê her texlîtê geya şînayî zewc ê cotecot yanî her texlîtê geya ê nêr jî û ê mê jî yanî ji her texlîtê geya em her sinifê xweşik û spehî cotecot ê nêr û ê mê Em şîn dibin. Yanî erdeke zup û ziwa, erdeke mirî, wextê ku me baran bi ser de şiyan tu dimêzênê ku êdî erd digihîjê hev û erd diwerimê û her gêyayê xweşikê sinifê spehî ê cotecot ê nêr û mê te dît çi kir? Şîn kir. Yaw ev xwedayê ku erda mirî şîn bike wî tovî ji nav derxê texlîtê geya, şînayiya, kulîlka, dara. Ê ew xwedayê ku karibê va tişta bike, ê karê piştî ku însan mir, riziya û bû xwelî careke dinê karê sax bike. Em ji vê jî îbret bistênin. Ha zalîke ev tiştê ku me gotin, ev tiştê bihûrî Ku Xwe Teala însan çawa nû dest pê kir û bi çi hawayî wî sax kiriye, wî çê kiriye, ji tinebûnê aniye wicûdê û erda mirî çilo sax dike. Ha evan tişta bi sebeb çi ne? Bi ennellahe huwel heq. Ji bo ku Xuda Xudayekî heq e, rast e, heye. Ku hebûna Xwedê ne heq bane, ne rast bane eva tişta çê nedibûn, ji ber xwe çê nabin. Gelek cara der têne televîzyona ji wan re dibêjin çi dibê? Navê wan dibê bilim adamî. Yanî zilamê zanistê. Bi rastî jî ne bilim adamî ne, cehalet adamî ne. Zilamê cehaletê ne. Dibê her tişt kaînat tesaduf ji ber xwe çêbûye. Tesaduf ji ber xwe çêbûye. Yan jî kaînat ji ber xwe. Rojekê programeka saxliqê yeke textoriyê hebû. Vîdya textorekî zilama li ser televîzyonê bû. Ev ya jî jê pirsê ji textor pirsê dibê gelo textor textorê zaroka ye. Dibê ji zarokî re wextê gonû çê bibê kîjan xwarin baş e gida mirov ewil zaroka gonû çê bê çi jê re baş e? Dibê mirov çi bidiyê de baş e? Ev textor çi cewabê didê? Dibê ji xwe doxa jê re xwarineke xweş çêkiriye. Dibê doxayê şîrê dê jê re çêkiriye. Doxa. Dibê zaten dibê ji xwe doxa gidake zehf qenc û qîmetlî di singa diya wî de jê re çêkiriye. Doxa. Ez e textor e. Dibê doxayê çêke yanî ji ber xwe. Nabê Xwedê Teala ew Xwedayê ku ew zarok çêkiriye di nih meha di malzaroka pîrekê de jê re çeşmeke şîr jî misrixeke şîr jî taamekî wilo hazir. Çima heya zarok newê dinyayê ew şîr çênabê? Doxa bila beriya beriya zarok were bi şeş meha bila şîrê wî hazir bike. Çima Di singa dê re mislix şîr nayê. Di bila werî. Doxa bila çêkir. Bila doxa wî şîrî bila di dara sêvê be çêkiribana. Bila doxayê hake wilo tesadufen bila bê hemdî doxayê bila ew şîrê dayikê bila bilemê bîbera û bacana ve çêwibana. Bilemê şebeşa ve bila hatana. Ê çima ew şîr di dereke dî ve çênabê wexta ku zarok tê dinyayê otomotîkmen Di singa dê de ew şîrê paqij û temîz jê re çêdibe. Yanî doxa wî çi wisa? Doxa çi zane? Weke niha ez bê ya ev telefona ku ana dengê me qeyd dike ez bi vê telefonê xwe çêkir. Ya çiqa qemera vê tele ya kê dengê me qeyd dike ev qemera. Qemera vê telefonê. Vê vê telefonê qemereke xwe çêkiriye. Ya ma telefonê ev qemera bi xwe vekir. Çima ew kamera di vê qedehê de tune ye? Ev deng qeyd kirin çima di vê qedehê de tune ye? Ev zilam û ew fabrîqa ku ev telefon çêkiriya, ew sîstema kamerayê jî û deng qeydkirinê jî ew program jî xistinê de çêdike. Ez bê wela telefonê ew kamera telefon çêbû êdî telefonê ew kamera jî bi xwe vekir ku deqena xelk carê fotografa pê qeyd bikin wilo çêdibe? Nas. Mesela textor e, wulqas mekteb xwendiye, wulqasî ti fakultesî xwendiye, unîversîte xwendiye, hê jî Xwedê nas nekiriye. Erê bûye textor, lê hê Xweda nas nekiriye. Nizanê kî ew şîr çêkiriye. Ama kalê min, pîra min, kal û pîrê me yê ku nizan rajine qelemê jî bawer dikin îmana wiha ye bê maşallah Xweda Teala çi ev taamekî, şîrekî xweş zarokî re çêkiriye. Bê maşallah ji qudreta Xwedê re. Newno, kal û pîrê me bi çav ayeteke Xwedê û mucîzeke Xwedê dikevin bi maşallah ji hukmê Xwedê re, maşallah ji qudreta Xwedê re. Lê ev bîlim adamî, ev textor e, ev muhendiz e, hulqa mekteb xwendiya me hê jî Xweda nas nekiriye, cahil e, nezan e. Wa ennehu Xwedê Teala yuhyil mewta Xwedê Teala miriya sax dike wa ennehu ala kulli şeyin qedîr. Û Xwedê Teala qeweta wî bi her tiştî dikeve. Tamam. Kurmanciya wî. Gelî mirovan, eger hûn ji saxbûna piştî mirinê gumandar bin yanî şek û şipa we tê de hebe, bêguman me hûn pêşî ji axê, piştre ji dilopek av, piştre ji xwîna meyandî, Piştre ji parçeyek goşt ku xulqiyeta wî di navbera kifşbûn û nekifşbûnê de bû afirandiya da ku em qudreta xwe ya bêsînor yanî bê hed û hîsab ji we re eşkere bikin. Em ya bivên heta demeke navlêkirî di malzarokê di malzarokê de dihêlin. Paşê em ê wê zarokê ji zikê dayika. Paşê em ê we Zarok. Paşî em ê we zarok. Ji zikê dayikên we derbixin. Erê. Piştre hûn ê bigihîjin çaxê xortiya xwe, hin ji we dimirin û hin ji we û hin ji we dê bimeynin heta pîr û kal bibin. Hetanî ku piştî ew zana bû, ew tiştekî nizanibê. Erê. Tu ser erdê jî dibînî ku ew hişk û hola ye. Lê belê dema ku em avê dadixin ser erdê, ew ew dihejê û dinepixê yanî diwerimê û ji her texlîtê şînayiya sipehî yanî xweşik derdixê holê meydanê. Û ji her texlîtî şînahiya sipehî derdixê holê ji her texlîtî. Belê, ayeta dinê jî bixwîne. Ev rewşa ev rewşa hatî gotin ji ber ku Xwedê Ew bi xwe heq e û yê ku miriyan sax dike ew e û ew li ser her tiştî qadir e. Erê. Memnûn. Wa enne saate û muheqeq saeta qiyametê roja qiyametê atiyetun û muheqeq bêguman wê qiyamet were. Ew saet. Ew wext ew ê werî. La reybe fîha, di wê rojê de şek û şibha we bila tune bê, şek û şibe tê de tune yanî. Ne tiştekî ku em bê ya gelo wê were yan na. E ne tiştekî ji were. Ew ê esihî were. Wa enne Allaha muheqeq Xwe Teala yeb'esu wê sax bike men fil qubûr. Wayê wayê di qebra de wê çi bike? Ew ê Xwe Teala Careke dî wayê qebra de, wayê di tirbê de, wanê di gorê de Xwedê xwe Teala sax bike û bênê meydana mehşerê. Belê. Bêguman roja qiyametê dê were, tê de qet guman tune û muheqeq Xwedê miriyên di goran de dê vejînê. Miriyê di gora de yanî ê di tirba de ew ê vejînê yanî ew ê sax bike. Belê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin bo Rebbê alemê.